Di berdewamiya karê girtin û binçavkirinê de çekdarên pkk li sinûrê bajarokê Wertê ser bi navçeya Rewanduz ve sê welatiyên Herêma Kurdistanê binçav kiribûn û ew sê welatî bê merc serbest berdan. Omer Heynî berpirsê navçeya Partî Demokratî Kurdistan li bajarokê Wertê ragihand ku êvariya roja duşemê rêkevta çarê şeşê 2018 sê welatiyên bi navê Omer Abdullah Mehmûd û Helgurd Hemedemîn û Dana Xidir Hemze ku niştecihê sentera nahiya Wertê ne ji aliyê asayîşa pkk ve bi bê ku tu tawana wan hebê hatine girtin û duh sêşemê ew welatî serbest hatin berdan. Wî berpirsyarê Partî Demokratî Kurdistan da zanîn ku ew welatî bi mebesta geştyariyê çûbûne wî cihî ku lê hatibûne girtin, ew jî dema ku xwarina xwe ya êvarî amade dikirin. Li gorî zanyariyan piştî derbasbûna 11 rojan ji desteserkirina Omer Abdullah Mehmûd û Helgurd Hemedemîn û Dana Xidir Hemze ji aliyê pkk ve roja sêşemê bi mercê pirkirina belênnameyan û îmzekirin li ser ku nebê bi tu awayekî zanyariyan derbarê girtina xwe eşkere bikin serbest hatin berdan. Û ji aliyê xwe ve Kurmanc Îzzet Qaymeqamê Rewanduz ragihand ku ew sê xort li binarê Çiyayê Qendîl zîndanî hatibûne kirin û vekolîn li gel wan dihate kirin û kes nizanê ji ber çi vekolîn li gel wan dihate kirin. Li gorî ku niştecihên wê navçeyê eşkere kirine, sedema girtina wan ciwanan ew e ku ew kes ji malbatê şehîdan e û alîgirên Partî Demokratî Kurdistan in. Qaymeqamê qeza Rewanduz serber kir û got ku li sinûrê navçeya Sîdkan 110 gund bi sedema hebûna pkk hatine valekirin û xelkê wê deverê awareyî navçeyê din yê Herêma Kurdistanê bûne.